ev videoya ku Elê temaşe kir bi rastî yanî hêsir ji çavê me yanî hêsirê me bariye. Mixabin yanî di rewşekî wilo de me re dikare çi bêje. Dayîkekî Kurd a li Rojavayê Kurdistanê zarokê xwe heqwasa mezin kir bi hêsirê çava, bi feqîrtî, bi kezebreşî, bi delalî û lawê wê yanî gewdekî zehayî hişkî mirî lê vegere. Çiyê neçiyê şehîd namirin û em rê bernadin û em nizanim çi û filan. Dawiya dawî jî Apoyê were lêborîna xwe ji dayîkê eskerê Tirk a bixwaze ji vê dayîka Hanê lêborîna xwast. Ev vê wêneya Hanê evê vîdeoya Hanê bere Apo çî, vîdeoyê vê dayîka Hanê ji Apo re bişîne. De belkî ev pozî wî ê ku wilo dike fişefiş biçekî wilo bişewite û lêborîn ji vê dayîka Hanê bixwaz. Bi hezara wek vê dayîkê Hanê. Li Bakurê Kurdistanê wekê hene. Li Rojavayê Kurdistanê heye. Li Başûr û li Rojhilatê Kurdistanê heye. Ê ku ne tenê ku bi guleya dijmin zarokê Kurd a keçê Kurd a hatin kuştin, na bi guleya PKK jî hatin kuştin. Debere Apo here lêborîn ji dayîka Orhan Aydin bixwaz. Here lêborîn ji dayîka Çetin Gungir bixwaz. Lêborîn ji dayîka kî û kî dixwazin? Here lêborîn ji dayîka Enwer Ata bixwaz. Saîme Akşin, Bîrcan Yildiz, hemû kesên ku bi destê PKK hatine kuştin, Apo dibe yekû here ber destê dayîkê wan maçî destê dayîkê wan bike û lêborîn bixwaz. Sax bin maçî destê wan bike û lêborîn bixwaz. Mirî bin biçe ser kêlê gorê wan lêborîn bixwaz. A divê Apo vî bike. Serokê Netewî bi vî rengî ye. Ku lêborîna xwe ji gelê xwe dixwaze dema, dibêje ev ji me hat. Minetkarî, ji wilo bêdetir minetkarî. Ez lêborîna xwe ji van qurbaniyê han dixwazim. Apo dikare hestî wî ekolojî û demokratîk û mirovane dihêle wî datîne wê qunaxa Hanê ku biçe lêborîn ji vê dayîka Rojava bixwaz. Ji malbatên şehîda ê Rojava bixwaz. Eger Apo nikaribe bere Cemîl Bayîk. Eger Cemîl Bayîk nikaribe bere Duran Kalkan. Eger Duran Kalkan nikaribe bere evê ku tê tiliya dihejîne wê ku tehdîda dide dewleta Tirk. Me dewleta Tirk li heftanînê gêj kir emî wî li Zapê têk bibin. Temaşe kin dibere were Efrînê. Dibere were Zapê. Ev Murad Qaraîlanê ku wilo gefa li dewleta Tirk dixwe bere lêborîn ji vê dayîka Hanê bixwaz. Murad Qaraîlanê ku nameyekî ji malbata Îsa Heso re nivisandibû. Nîv lêborînekî, ribek lêborîn, nîv lêborînekî ku PKK Îsa Heso kuşt. Di bin navê sersaxiyê de Murad Qaraîlan nameyekî ji wan re şandibû. Yani me şaş kir. Yani bi wî mentiqê Hanê Îsa Heso debere Apo here ji zarokê Îsa Heso Apo bixwe ne Murad Qaraîlan here lêborîn ji Îsa Heso ku malbata xwe ji PKK re vekiribû. Min gelek cara vê behsa li Hanê gotî. Bere Apo ji Îmralî bimeşe ji Îmralî ser niga were heya Serêkaniyê û ji Serêkaniyê were Qamişlo were dayîka Ciwan Brahîm Nûsîcan maçî destê wê bike û lêborîn jê bixwaze bêje me bigore. Ez şaş bûm. Partiya Milayê te kuşt, tasfiye kir. Heta niha jî wê elan nakin. Eşkere nakin. Apo bere ji wir bimeşe ji Îmralî lê were heya Rojava. Ev hemû tişt, ev hemû qurbanî
ev hemû guneh, hemû destûyê Apo û serkirdeyatiya PKK de ye. Hemû ev deynê giran hemû û ja heta roja îro jî bang dikin û gerîla û werin şer û werin berxwe danê û kuştî zêde dibin û hejmar zêde dibin û dayîkê şehîda zêde dibin û Kurd dûrî azadiyê dikevin û Kurd dûrî zanistiyê dikevin û dûrî şaristaniyê dikevin û dûrî demokrasiyê jî dikevin. Dûrî xwe dikevin. Bi saya serê Apo, serokê newewî û partiya wî. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.